دم باش ji Press 23 Kurtanûçe. Li min bicê 10 gundên nû hatin kontrolkirin. Li başûrê Rojhilatê min bicê şer û pevçûnê giran di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û Daişê de derketiye. Fermandarê Encumena Leşgeriya min bicê duh roja pênşemê re gihandibû ku Hêzên Sûriya Demokrat dora bajêr hemû dorpêçkirine. Opozisyona Sûriye Şêx Mexsûdê bombebaran dike û di encamê de sê zarok birîndar ketin. Mesrûr Barzanî ra gihand ku pêşmergeyên Kurdistanê xwedî çekên parastinê ne bitenê. Leşgerên Frensî alîkarîn bi qesedê re li derdora min bicê. Encumena Niştimaniya Kurd ban netewên yekbûyî dike ku ezîdiyan biparêze. Hûn dikarin li nûçeyên Press 23 temaşe bikin li ser malperên înternetê www.press23.com.